Çîroka Mîr û Kêşe. Carekê Mîrê cizîrê derketibû gerê, rêya xwe xistibû herêma tora Hevêrkan. Şevekê li gundekî filehan ma. Di vî gundî da dêrek hebû. Mîr çû seredana dêrê. Ji kêşeyê dêrê re got: Ez ê ji te sê pirsan bikim. Lê ne niha, piştî sê mehan û nelvir li cizîrê. Heke te li min vegerand, ez ê te bikim petrîq. Heke tu nezanî vegerînî, ez ê te ji kêşetiyê bixim û bikim dergevanê dêrê. Mîr da rê û çû, kêşe kete texmînan. Roj bi roj diçilmisî. Ji sibehê rîhê xwe dikir nav destên xwe û vedikişkişand. Di dilê xwe de digot: Xwedê, tu ew xwedayê min ê çakî, ez jî kêşeyê te rindim. Ev çi belaya te aniye serê min, ez ê çawa li Mîr vegerînim. Kêşe xwediyê pez û şivan bû. Halê kêşe diket ber çavê şivanê wî jî. Carekê şivanî jî kêşe re got: Bavo, ev çi halê te ye? Ji sibehê heta êvarê difikirî û li ber xwe dikevî. Kaş xulamê xwe re bibêje, belkî min tevdîrek jê re dît. Ji xwe kêşe li yekî digeriya ku derdê xwe jê re bibêje. Rabû derdê xwe ji şivên re got. Şivan keniya û got: Ma ev jî tiştek e, Mîr dikare ji me bipirse ku em nikarin lê vegerînin. Qet xeman nexwe, min bişîne cizîrê, ez ê bizanibim û lê vegerînim. Kêşe pê qayîl bû û dilê xwe rihet kir. Sê meh temam bûn. Kêşe şivanê xwe birê kir, şand cizîrê. Şivanê xwe gihand seraya birca belek û derket hafa Mîrî. Mîr bi kêf bû. Ji şivên pirsî û got: Kêşe, ka bibêje, di behrê de çend dilop av hene? Şivan yekser bersiva wî da: Hejmartina dilopên ava behrê gelek hêsan e. Tenê divê tu emir bikî ku devên çeman bigirin. Mîr keniya û got: Xweş bersive, pirsiyara duyem. Heke ez xwe bifroşim, çend zêran dikim? Bîst û neh. Min ev seh nekir, ev çi hejmar e? Mîrê min, tu dizanî ku Îsa pêxember bi sih zêrî hatibû firotin. Her qaîlî ku jê bi zêrekî kêmtir bêyî firotin. Mîr ev jî eciband û jê pirsyariya paşîn pirs kir: Kêşeyo, ka bibêje, niha ez di dilê xwe de çi dibêjim? Ez xulam, ev ji hemiyan hêsantir e. Niha tu dilê xwe de dibêjî ku ez kêşe me ne? Lê ne wisa ye, ez şivanê wî me, kêşe li gund e. Çîroka Mîr û Kêşe. Ji pirtûka Selîm Temo ya bi navê serê şevê çîrokek. Berhevkar Koçerê Botan. Ji Weşanxaneya Darayê. Deng Mustafa Yeşîl. Ji bo Keskesor TV'ye.